Belê, tenê pênc roj mayne li gorî biryara Serokatiya Parlamentoya Iraqê ji bo hilbijartina Serokkomarê Iraqê û hewlên aliyan jî berdewam in bo vê çendê ku piştî vê proseyê jî hikûmeta nû a Iraqê bê pêkanîn. Her çend e ku heya niha xîlafa Beyta Şîî her berdewam e, li destpêşxeriya Serok Barzanî ev yek Dirust kiriye ku dibe ev kêşe jî çareser bin û hikûmeta nû a Iraqê di dema xwe de pêk bînitin. Li ser rewşa Iraqê halên pêkanîna hikûmetê min mêvanekê li studî me li Duhokê birêz Doktor Yosif Mihemed mamostayê zanîngehê. Doktor tu bi xêr hatî. Piştî destpêşxeriya Serok Barzanî ji bo çareserkirina nakokiyên nav mala Şîî û pêkanîna hikûmeta nû a Iraqê vexwendina we ji bo rewşa Iraqê çi ye? Spas. Bi xwe peyama destpêşxeriya Serok Barzanî li peyameka muhîm bû çimkî salroja rojeka mêjûyî ya giring bû çimkî salroja wexerkirina serkirdê Kurd Îdrîs Barzanî bû. Nefsî vê rojê de û dest raspardina berêz Serokê Herêmê Nêçîrvan Barzanî bû cêbecêkirina vê Destpêşxeriye bi xwe peyameka giring bû û ev destpêşxeriye bû rojeveka giring ku hemî ragihandin û layenên siyasî yên Iraqî pêşwaziyeka baş vê hate kirin û ev e dibîte dest yanî peyameka giring bû hemî layenên siyasî ku bişên hevhatinekê yan hevgirtinekê bikin bo pêkînana hikûmeta dahatî. Belê, Iraqa niha tê de derbas bîtin pêwîstî bi kîjan hikûmetê heye? Yanî çend hikûmetên yek li dûv yek piştî 2005 heta niha ku pêk hatîne, ev Iraqa niha tê de pêwîstî bi kîjan hikûmetê heye? Hikûmeteka tewafiqî ya wek ya berê bîtin yan hikûmeteka zorîneya niştîmanî weke Sadr dixwazîtin? Bi xwe sanahî nîne hikûmeteka zorî ne li Iraqê bête pêkînan çunkî wekî ya diyar siyada Iraqê ne li astê pêtivî de ku bişêtin siyada welatê xwe biketin karîgeriya duwelî herêmî heye taybetî jî Îranê ev nuke Ji ber wê layenên Şuî, Şîeyet girêdayî Îranê ve karîgeriya xwe hebîtin bo hikûmeta zorîne. Bes wek ya wek ya baş hikûmeta zorîne bête pêkînan nefsî wext de ew layenên perlemanê Iraqê de zorîne bin û her ew layene hikûmetê pêk bînin ekîd dilnayî ve ku ev Başiya wê dê çi bîtin Doktor Yusuf? Başiya hikûmeta zorîne Ji bo Iraqê dê çi bîtin, ji bo Herêma Kurdistanê dê çi bîtin? Başiya wê bo Herêma Kurdistanê dê ew bîtin, dibîtin kêşeyên mûçey û kêşeyên bûdcey qonaxa dahatî de nemînîtin. Her wesa bo pitiriya layenên Iraqê jî hikûmeteka nîştîmanî ya zorîne pêk bihêtin, dibîtin Ku layenên Iraqî yan eqlîmî gelek destêwerdan navê hikûmetê de nebîtin. Yan jî cada Iraqê her gava bivêtin hikûmetê li ser kar ladet. Wekî çawa hikûmetê berî nûke ev ev rol hebûye. Wekî çawa hikûmetan Adil Ebdulmehdî cadê ser kar laday. Ji ber hindê eger bihêt û hikûmeteka nîştîmanî ya zorîne pêk bihêtin, Her çend zehmet e jî bes dê her baştir bîtin bo hemî layenên siyasî yên Iraqê. Taybetî bo hawelatiyê Iraqê reqemek. Boçî bi zehmet e? Qursayetiya wê ew e ku siyada Iraqê wek ku me gotî siyada Iraqê ne bes hatiye yanî Iraqê siyada xwe li ser xwe nîne. Siyada Iraqê, serweriya Iraqê jêr desthelatiya karîgeriya hindek dewletên eqlîmî ne. Ev dewletên eqlîmî taybetî Îran şêtin rolî bigêrîtin bo destêwerdan û yan destkarîkirin di hikûmeta Iraqê de. Belê, kîjan alî, kîjan alî, kîjan ecindayê dervey zêatir destwerdan di Iraqê de heye? Emrîka yan Îran yan Tirkiya, kîjan alî ye, kîjan welat e? Helbete helbete layenên hemî layena ke Tirkiye heye, Iraqê Îranê heye we Emrîka jî heye. Bes dibîtin Emrîka pitir digel vî mesarî bît ewê hetano ke perlemanê Iraqê ser hatiye pêkînan. Ev hilbijartin hatine kirin û ser derbas bê qonaxa yekê perlemanê Iraqê pêk hatiye damezrandin. Ji ber. Çunkî bes dîtin Îran digel vê mesarî nebît yê nuke rewta Sadr ku serkêşiya wê dike ku hikmeteka zorîne pêk bînîtin. Zor baş e. Doktor Yosef, nerîna te li ser kandîdên Serokkomartiya Iraqê çi ne? Niha du kandîdên bi hêz di sahê de ne ku ji wan e Huşyar Zêbarî û Berhem Salih e. Zorbeya aliyên siyasî, şirovekarên siyasî li Iraqê dibêjin derçûna Huşyar Zêbarî setased e ya hatiye misogerkirin. Hîn çi dibêjin? Ev tişte yanî hilbijartina Serok Komarî yan misogerkirina wî teqrîben maye heşta eklayî nebûye. Bes pa dibîtin hindek mufaceyên siyasî hebin we di navbera Huşyar Zêbarî û ber Eger bê tu layenên Îranê gelek tedaxulat layenên Şîî de neket yan jî Sadr paşe kişî neketin vê îtîfaqî hatê kirin di navbera Helbûsî û we partî û Sadr de. Eger bê tu zixutat yanî tehdîdat çunke ku dibîn wekî berî çend rojeka jî Baregaya Helbûsî hate dûbarankirin yan jî metarê Bexda ev peyamek e ku ev layenê tenê bizanin ku zixutatên eqlîmiyê teng bo pêkînana hikûmeta dahatî de. Ji ber hindê dibîtin ev li Yanî beşek ji çavdêrên siyasî, beşek ji siyasiya jî amaje vê çendê dikin. Dibêjin Îtir hilbijartin wext tên nekirin, mafê wê layenê siyasî ye, wê hêzê ye bo wê çendê ku kandîdê xwe hebîtin, kîjan serketin bi dest înaye. El Muqteda Sadrî serketin bi dest înaye ku 73 kursî ye, dibêjî divê serokwezîran ji aliyê min bîtin. Sunneyan bi heman şêwe ku Mihemed Helbûsî zortirîn kursî înayne gel ezmê xwe lêk daye, îtir Mihemed Helbûsî xwe kandîd kiriye bo serokê parlemanê. Mafê partî jî niye li gorî şer'iyeta hilbijartinan ku kandîd hebe vê carê ev urfe bêt şikandin yanî post ser layenekî neyête tapokirin. Post postê kurdan e her carê li cem aliyekê bît cem hêzeka siyasî bîtin. Rastî wek maf pitirî mafê Kurda nav part nav Kurda jî partî ku zorîna kursiyê Perlemanê Iraqê birîne. Ev urfe eger bihête şikandin dê çîta qonaxeka dîtir de bes Bîtin ku layenên Şîe yan layenê Îranê digel vî mesarê rêkeftinê nebîtin. Bes di her çend e wek êketî du kandîda çûye perlemanê bo serokatiya Iraqê dibîtin xola ewilî ya dengdana nihênî eger bihêt û bi berhemsala misoger neketin kandîdê wê duê bimînîtin. Ji bo eve ji bo wê çendê ye ku bizanîtin ku me bo raya giştî diyar ket ku me ê kandîd nebûye. Çunkî me kandîdekê dî hebû eger ew bît ku partî vîto ser Berhem Salih heye me kandîdekê dî jî nefsî wext bes eve teqrîben tektîkeka zeîf e. Eve ne cêbecêkirina vê naçite yanî layanê gelekê lawaz e. Bes eger bihêt û ber Spas. Spas Doktor Yusuf Mihemed mamostayê zanîngehê li stûdyên me li Dihokê bi rastexwe tu digel me bû.